پرسا لەسەر دەستهڵاتیە عیسا مارقۆس 11 و ئەو دیسا هاتن ئۆرشەلیمێ دەما بۆ عیسا di perestgehê de digeriya serekên kahînan, şerîetzanan û rehsbiya hatin bawî û jê pirsîn: Tu bi kîjan desthilatiyê van tiştan dikê û kê ev desthilatî daye te got tu van bikê? Îsa ji wan re got: Ez ê pirsekê ji we bikim, bersiva min bidin, ez ê ji we re bêjim ku ez bi kîşan desthilatiyê van tiştan dikim. Îsa pirsî: Îmadkirina Yuhanna ji ezman bû an jî ji mirova bû? Bersiva min bidin. Ew di nav xwe de şêwirîn û gotin: Eger em bêjin ji ezman bû, hingî ew ê bêje naxwe, we çima ji wî bawer nekir? Lê eger em bêjin ji mirova bû, ji xelkê ditirsiyan, çimkî hemûyan Yuhanna pêxemberê rastîn dihesibandin. Wan bersiv da û gotin: Em nizanin. Îsa jî ji wan re got: Ez jî ji we re nabêjim ku ez van tiştan bi çi desthilatiyê dikim. Pirtûka pîroz, Încîl, Silav û rêz xweş bû birayên hêja.